Tevlî rewşa hestiyar û metirsîdar û şer û pevçûnên ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe, hîn jî PYD li ser heman kiryar û binpêkirin û siyasetên xwe derheqê gelê Kurd, endam û kadrên NKSê rûj de û berdewam e. Herî dawî çekdarên wê endamekî xwecahiya dirbêsiya NKSê revand. Duh roja yekşemê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKSê di malpera xwe ya fermî de ragihand ku çekdarên PYD Siûd Mêzer Îsa endamê xwecahiya wê ya dirbêsiyê û derdora wê her wiha endamê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ji roja çarşemê 27 Mijdara 2019 ve revandiye û çarenivîsa wî nediyar e, taniha tu zanyarî li ser tune ye. Ji bilî Siûd bi dehan çalakvan û serkirde û siyasetmedarên Kurd weke serkirdeyê PDKSê Behzad Dursun û her du çalakvanên Kurd Fuad İbrahîm û Emîr Hamid ji aliyê çekdarên PYD ve hatine revandin û taniha çarenivîsa wan nediyar e. Rêveberiya PYD li ser dirêjahiya salên borî bi hezaran çekdar û endamên rêxistina Daişa terorîst li deverên Reqqa û Tebqa û Dêra Zorê û Hesekê bi navbênkariya hin serokêlên Ereb yan jî li jêr sloganên Yeketiya Gelan serbest berdan. Revandina endamekî NKSyê din di demekî de tê ku operasyona Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê hîn berdewam e û Hesedê bi çekên xwe 30 kîlometr ji sînorê Rojavayê Kurdistanê bi rêkeftin legel Rûsyê û Tirkiye hatine dorxistin û şer û pevçûn hîn berdewam in û bi sedên hezaran welatî derbeder û penaber bûne û bi sedan şehîd û birîndar bûne. Gelek hewl û destpêşxerî ji bo yekrêzî û helwesta navmala Kurdî têne nemayişkirin û behskirin. Ji wan ya serkirdeyê Hesedê Mezlûm Ebdê, lêkiryarên PYD û aliyên bi ser ve berovajiyê wan hewl û destpêşxeriyan tên û bi zelalî necidiya PYD ji gafeka wesa ji raya giştî re dide xuyanî û PYD di siyaseta tekalî û revandina çalakvan û endamên NKSê de berdewam e.